Kesebtir. Liviyam lê nereviyam. Serê min li ser laşê hênik, bêhna xwêdanê tê ji hêwanê. Eger karibim çavên xwe vekim, ez ê bibînim dilopên şor tirş çi awa ji cênîkan diherikin. Çend tayên konika pîrê xwe ji qoziya her du dîwarên li jor dikeyên hev, berdidin, li ser mijangên min dadikevin. Dixurim. Ditevizin çend hucreyên çermê min û pê re wê ricifîna teze dihêlin li şûna xwe. Pif dikim jora bêvilê bi vacî macîkirina her du lêvên kezebder. Bi kêr nayêm. Eger karibim çavên xwe vekim ez ê bibînim xwediyê wê xirîna xewa mirinê. Venakim. Li tirsa xewna şêrîn şevan vedigerim. Dilivim. Di pişta stûyê xwe re li reşika çavên tirsê dinêrim. Min dil heye bazdim. Nehatim. Ew bi xezebeke nedinyayî û nebînayî dirêjî min dikin. Di dest wan de das û bifer. Li hev didin, şirqîne, çiprîskan didin. Şewq ji hovaniya wan diçe, ew şewqa li dû xwe tariyê dihewîne. Çav li min dibin qelûna guran, li zexmiya serê hesin dinerim. Bi şîqa şewqê re dibiriqim. Berî rohnî biguhere tariyê, li rûyê wan dinerim. Serê wan dişibin serê stirî mişkan, di çavên wan de xwîn diherike nava diranan. Dûxaneke reş berdidin ji bêvilê, reş dibe ronî. Dîlaneke dinyayî datînin paş te. Mil dimilan. Dihejin seriyên stirî mişk. Rê ji min dibin tiliyên bêleş. Dilivim, xwe dikişînim qalikê tirsê. Lê narevim. Serê min li ser laşê hênik, guhê min li xwediyê xirrîna mirinê. Kê kuşt? Min kuşt. Bi çi? Bi xwe. Bi tena serê xwe û bi xêra va tiliyên bi laş. Çavên xwe vedikim. Li konka pîrê dinêrim. Guh didim dengê serê sibeha bajêr. Rohniyeke zelûl dide hundir. Hênûka çav çavan dibînin. Dengê çivîkan bi ser dengên dinyayê dikevin. Wê bîstek din çivîk li rastiya xwe hay bibin. Ez hêjî li mirina xwe.